Bahatina zivistanê di bin berfê de rewşa penaberên ku ji Rojavayê Kurdistanê ji ber şerê Daişê koçberê Bakurê Kurdistanê kiribûn herkî diçe zehmet dibe. Hejmara penaberên ku ji bajarê Kobanê hatine li navçeya Erganiya Amedê û hîn jî li navçeyê dijîn sed û şêste. Piştî rizgarkirina Kobanê hinek malbat ve geriyane Rojavayê lê li navçeyê hê jî gelek malbat dijîn. Hinek malbatên penaberên Kobanê tîma Enartî li mala xwe kirin mêvan û êş û janên xwe wisa tînin ziman. Valla pir zor bû. Çinat serê me her tişta serê me her tiştî. Tiştekî pir yani zor bû ew bû. Dema me mala xwe terikan, me erdê xwe terikin, axê xwe terikan, tiştekî pirî zor bû, pir ew bû. Em ne kîf xweşbûna xwe derken, em evekî zilim û ew derketin. Ser sînor jî em diriyan ser sînorman. Yani merî dixwaze vegerê axa xwe. Çi tu bi merî axa meran, dê xelkê nabine dê meran. Welatê xelkê jî nabe welatê. Eyn ê meran bes dîsa ne ew ewa ha. Ne ew henaniya û ne merî nikane ew bike yani. Derd û êşa her malbatên ku ji Kobanê hatine navçeya Erganiya Amedê ji hev dû cudane. Yên zarokên xwe li dû hiştine, yên ku nesaxiyên wan hene. Penaberek ji bêriya niha du salan ji ber rewşa Helebê mala xwe bar kiriye Kobanê. Ji ber şerê Daişê ji Kobanê jê bar kiriye Bakurê Kurdistanê. û dibêje ku rêwiya 13 salî ji ber bombeyekê ku li Helebê li ber mala wan teqiyayê mêjiyê xwe winda kiriye û hê jî bitirse. Ji ber ku rê xwe xemgîn e û ji bo tedawiya wî jî alîkarî ji xêrxwazan dixwaze. Em hatine Tirkiye, tu zanî rewşek yani kanabera dike çawa bê. Yani em nehatine li vir jiyana xwe dikin. Helebê de diçû mektebê dibistanê yani. Sevî diyabû. Lê li wir tirs xwar bombe dengî teyaran erêna tirs xwar roketî bû rabû. Lê niha mêjî neyl cide yani aqilî xwe neyl sêriye. Tiştekî nizane. Wî carê em li vir em çi qasa digerînin û em dibine tuxtoran. Yani em nikan heta na em nekişine tiştekî. Siwar ku ji ber bombeya balafran bi tirsê jî bi kêm mêjiyê xwe dibêje ez naxwazim vegerim Kobanê. Lê bêriya hevalên xwe jî dike. Tu dixwazî vegerî Kobanê? Ez kevegir bikum. Tu bêriya çi dikê li wê derê? Bêriya Şedkî bu. hevalê xwe dikî? Ne zan. Gelek gencên malbatên penaberan derketine welatên Ewropa ku alîkarî bi xîzan û zarokên xwe bikin. Ji aliyekê hesreta zarokên wan, ji aliyek jî wêranbûna malên wan li ser mêjiyên wan bandorekî mezin kiriye. Penaberên bajarê Kobanê li benda înşakirina Kobanê ne û dibêjin heta Kobanê ji nû ve ava nebe û derfeta jiyankirinê hêsan nebe wê venegerin axa xwe. Sevda Kaplan, NRT, Amed.